Digel bilindbûna pilên germê rîdanên agirberbûnê berev zêdebûnê diçin. Curekê van rîdanan jî sotina trombêla ye. Peyvdarê Rêveberiya Hatinoçûna Duhokê di vî biyavî de çend amojgariya pêşkêşî şofêran diket û amaje bi girîngiya hebûna bitlê agirvemirandinê di nav trombêlê de diket. Hişyariya trafîkî û selametiya welatiya geleka pêdivî ye hindek xal û nimran pêş çav werbigirin. Yekî ji wan biryara ew e ke hemî deman bêjin çeqmeqên xazî û gazî nehêlin di nava trompêlê de gulav û bihên xweşa. Çimkî li werzê havînê dibîtin rîdaneka mezin lê durist bidim. Herwesa bila wextê tu panzînê dike otombêla xwe bila geleka ya mişa û fûl û ya ya geleka bilind nebîtin pîçekî ya normal bidin. Yanî demekê bêle çimkî fişarên Hewayî dê durist bin, rengê rîdanê dê gelek mezin durist bin. Ya baş ew otombêla xwe li ber sîberekê ragirî, cama otombêla xwe bînîye xarê yan dapoşê, li bin darekê, bin sehekê geleka baştir e, kartêkinê gelekê mezin xirab dê li ser peyda kin. Ya pêdivî ye bidilê agirvemirandinê li ber tenişta şofêrî bitin li bin kuştinê pêşiyê neferê rêvîngê li pêşiyê da ku heger agir ve bila trompêlê heta diçe sindoqê bîne derê dem geleka pêdivî ye di vî wextê henê de di vî bûyerê hin de. Di mawê borî de zêdetirî 27 trombêla li sinorê parêzgeha Duhokê hatine sotin û ziyanên madî û giyanî jî hatine tomarkirin. Peyvdarê berevaniya bajêrî li Duhokê egerê van rîdanan bo kevinbûna beşeka trombêla yan jî hebûna çirîsk û şortên kare bê vedigerînît. Ta ku ev rûke nêzîkî 27 trombêla sotîne li sinorê parêzgeha Duhokê û dewrûberên wê ku 24 demjimêrên borî bi tenê de du trombêl sotîne. Ev êş eger hinde zivrît ev eger trombêl gelek kevn bîtin bêtin çavdîriya wê bête kirin. Naçibît wayê rê rîs nav trombêlê de bêne rakêşan, çi bo dîzaynê bî, çi bo ronahiya bîtin, çi bo tiştê zêdetir bît ev dibine eger ku agir ber bîte trombêlê. Her wisa şor demê nav mekînê de peyda dibît ew jî ji egerê germatiyê gelek cara trombêl bo maweyekê dirêj dê kar ketin dibîtin bêhna wê neyête vedan. Her wisa panzînê pîs bîte eger ku agir ber bîte trombêlê. Her wisa gelek car serkê patriyê bi xwe germatiyê tê de peyda dibî şeraretê de dirust bît ev jî dibîte eger ku agir ber bîte trombêlê. Ev meatar û bênxweşker û kerestên xazî yê zêde eke di nav trombêlê de bin û cam qepat bin, tîşka rojê gelek bilind bibîtin, ev jî dibîte eger gelek cara ev xaze dibîtin belave bibîtin yan bi feqîtin belave bibîtin, demê şofêr silfekî lê didin ev jî dibîte eger ku gir ber bîte trombêlê. Ji bo parastina ser û samanê wan û rêgirtin li rîdanên agirberbûna trombêla, Ji hevwelatiyan tête xwestin trombêlên xwe sexbêrken û kerestên hestiyar jî di nav de nehêlin û li cihên sîber û fênik birawestînin û botlên agirvemirandinê jî herdem gel dabît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.